Belê temaşevanên têjo guhdarvanên berkeftî car dî bo hemiya silav bû rêz ez birayê we Çiya Can Gündüz. Îro jî em ser malpera xwe Hakkari Tanıtım noqta com ena bajê xwe de ne nas kirin. Hevalê têjo temaşevanên berkeftî ji ber ku ma hemî jî dizanît û hemî jî dizanin em bajarê xwe ya rengîn alî alî de ne nas kirin ji ber ku em hez nakin kêmaseke bikevite nav re û hûn xwe jî dizanin tarzêt me yê alî alî cuda cuda hebûn ji ber ku me tarzekê dengbêjêt xwe me tarzekê zozanêt xwe û gundêt xwe me tarzekê dehwetêt xwe de nas kirin û me tarzekê dijî hebû ha gelek hecêt kir ser navê wata jiyanê bi tirkî yaşamın anlamı me rêzpiyêt xwe mazinêt xwe hotekî bo xwe dikirine mêhvan û me mi'enekî ji jiyana wa girt. Û vê re vê gavê jî hûn ser rûpela me dibînin balkêşeke em va vê heyamê bernameyê li bajarê Wanê de wiha perwerde dikin pêşbaziyê hewa dikin ji ber ku ji ber armancekî em vê seyrangehê de dest avêtine. Armanca me ya herî mezin ew bû ku em me gotin em li navenda Culemêrgê de xwedê day xebat û armancê xwe li ser Culemêrgê de rêdibet belê Culemêrgê de jiyanê naketin li Wanê jiyana xwe rêdibornît em ketine dû wa şexsa wa dengbêje Û nivîskarekê gelek xweş û berkeftî mamê min ê Silêman Feqiyanî mêvanê min e îro jî. Ez bi ser navê xwe Çiyacan Gündüz û Hakkari Tanıtım ez gelek spasdar im ji bo wî jî em bûne mêvan. Îro em li mala wi ne li taxê Xelaxa bi we re mala wi de ne. Ez bo vê mêvandariyê jî ez gelek spasdar im ji bo wî jî em kirine mêvan. Ez hez dikim jiyana mamê xwe bi we berfireh kim ji ber ku heft Rûpel heft pirtûk bi hewe pêşbaz dikirin. Ji ber ku va pirtûka re jî gelek dîroka Culemêrgê bît, gelek dîroka Kurdistanê bît, Kurda bît, gelek xweş wana pêşbazî dikirin û ji ber ku va jiyan, vê jiyana jengê girtî gelek xweş bi me temîz kir û em hez dikin nifşên nû, ev ê dibêjin tirkî Z kuşağı, bi xwe armancekê ji jiyana we bigirin û em hez dikin hêdî hêdî guhdarî we bikin ji ber ku hûn ji pirtûkê tu jî dizanin gelek axiftinekê xweş sohbetekê berkeft dikin ez bi ser navê xwe gelek hez sohbeta wî jî dikim ez ê mafê axiftinê deme û ji ber ku ez hez dikim jiyana xwe bi ew bi devê xwe biha bêjî ez xulam ser de tu çawa yî. Kerê sax be spas. Pêşiyê ji we re spas dikim ji bo hatina hewe re bi vê têkilayê hewe vê şîrîna hewe. Ez gelek keyfxweş bûm. Ez xulamê te me rehmet li bavê te. Ez xulam. Biborîne ez Kerem kir, estağfurullah. Ez nê biyorekê bîn me biyo hewe. Belê. Ew to Culemêrgê çiyo Culemêrgê dî? Hakkari tanıtım. Nasbûna Culemêrgê. Nasbûna Culemêrgê bêjin Hakkari tanıtımê çêtir e. Ji ber ku em qesden bi tirkî mafên me gelektir heq bike. Lê tu jî heq kir. Nasbûna Culemêrgê xweştir e belê. Nasbûna Culemêrgê çêtir e şermişkê. Rast e rast e. Ez barî ne. Hakkari tanıtımê. Belê rast e. Ê ya duyemîn. Ez hez dikim behsê jiyana te bikim ji ber ku nivîskariya te, bab û galê te, tu kî salê kîrê Xwedê day û jiyana te heta vêrê çawa hat, ez hez dikim guhdariya vê çendê ji te bikim. Ez ji Lemêgê taxê Feqiyan sala 51ê gir qeydê tirkî hatime dinyayê. Gir qeydê tirkî dibêjim çimkî ez gelek mezin hatime nivîsin, ez sala 55ê hatime dinyayê. Ben çar salan ez mezintir hatime nivîsîn. Ew cida li Feqîran min li wêrê xwend, mekteba lîse min xilas kir, wêrê jiyam, têkiliyet min wêrê berdewam kirin. Ez jiyana xwe ya yekemîn de piştî ez cîwan bîm hizrên min aliyê welat de cîl dan ez ketime gumana zimanê kurdî. Maşallah şükran. Hêj dibistana destpêkê de min pirtûkek kurdî navê bi navê Keçelokê nivîsîbû. Bes pirtûka min nêzîkî 200 rûperê defterkê xilas kiribî. Elektra darba 12 Îlonê ya 1080 hatine gel pirtûkên me hemû hatine sotin yanî jiyana min 1980 winda bî ez 980 xwe ve taze hatime dinyayê. Çünkü tev jiyana min ya berî wê heme an sotin, an winda kirin, an berze kirin tevîrekî ez taze hatime dinyayê yanî 980 paş ve. Mamoste bibarem qisa te şekilê de birî. Ez hez dikim ji ber ku piştî heştê te got ez jiyana min nişnî dest pê kir û keyfxweşî bawer dest pê kiriye. Ez hez dikim. Têkeleke bûye. Ez hez dikim ji ber ku temaşevanan jî berfireh kem û taxê feqîran tê Xwedê day. Ji ber ku nifşên nû ez bi ser navê xwe û vê gavê jiyanekê gelek de nifşên nû diborînî. Hevalê te ji taxê feqîran Culemêrgê navenda Culemêrgê de bi navê îro dizanin Sümbül Mahallesi. Teksera vê gavê ye. Teksera vê gavê dizanin. Ji ber ku mehela feqîran jî taxekê Culemêrgê de bû û piştîngê ser fermî navê tu hate cudakirin û me evê nifşê nû nezanî û pirsiyara min ew e ku xwe li ez hez kem tu malbatê ba me berfirehkê ji ber ku heta 80 em hatin em 10 deqe dî 80 ve berdewam bikin ji ber ku bav û kalê te dayî bavê te ez hez kem behsê cek malbatê bikem ji malbata te ez guhdarê vê çendê hez kem. Guhê xwe de birayê xwe. Belê ez xwe. Taxê feqîran navê xwe ji medresa meydana Culemêrgê hilgirtiye. Belê. Medresa meydana Culemêrgê hingê feqî hebîn, xwendan, xwendevan hebîn. Gulê peywerdariya xwe zimanê kurdî didîtin. Feqiyet medresa meydanê dawiya hefteyê yanê ya betlanê çûne taxê feqîran. Taxê feqîran hemû dar û bar û mêv û çîmen bîn. Kanî lê zehf bîn. Çûne wî de geşt û seyraniyan. Geşt û seyranî lê kin, cilê dihat şuştin, keyf dikin, heta mexreb mexreb cayê dizivirî neve medresa meydanê. Ser wê çendê taxê feqiya bî taxê yanî navê xwe ji wê derê heye. Navê wê ji feqiyet medresa meydanê têtin. Piştî feqiyet medresa meydanê winda bî êdî ne dewleta Tirkiyê ew rawestandin kirine girtîgeh. Melayê Culemêrgê tê te bîra min çi bi nihe Melayê Culemêrgê bi miftiyê Culemêrgê ve diçûne taxê feqiyan ew keyf û seyraniya feqiyê Culemêrgê medresa meydanê dikirin ewan ew berdewam dikir. Cahîyan salê carekê çûne geşt û seyranê Culemêrgê. Melayê Mîşkî tat, Melayê Hubiyê tat, nizanim yanî pir melayê Culemêrgê hemî tatin yanî. Mele Şahîn tat, Mele Şahînê Qemqesî. Yanî gelek tat newê dê keyf û seyranê dikirin. Piştî tabî navê xwe ji wê rê hilkêt yanî feqîya ji wê dê bî navbir navbir. Malbata min jî Yek male bît taxê feqîran de. Gudnê mala cum'e. Belê. Mala cum'e dawiyê de min mezinêt feqîran bihîstî bi taybet Asya hebî jinan Sidû. Ew ê digot em digot malbata te re digotin mala mala alaciya. Mala alaciya Ji Mîrê Culemêrgê ew tê bibî, nav bibî. Mîrê Culemêrgê hingê dê seferek dirêva ser Îranê ku alayê êk bigirîtin, divê mirofeyê hebîn an çend mirofeyê hebin, alayê bigirin. Êca hingê tabî baska rastê baska çepê Culemêrg de hebî. Şivê maske, şivê Ertoş bîran pingan dişiyan. Gurê gotinê wan Ez ke alo cil alo şeri dene desê pinyanî şiyan Ertuş dê dê xwe nerazî ker. Ez ke dere desê Ertuş şiyan dê pinyanî ji xwe dere nerazî ker. Ji wê çendê mala ke yek babe li Cilemêrgê yan doyê mala bapîrê min peyda kiribî. Mala bapîrê min ji heft bira bîne. Çûyne şeri zivrîne ve mala bavê min yani bapîrê min bavê bavê min tenê zivriye. Em berdewamiya xwe ne yanî. Belê belê. Ji wê de em têne. Ez xwe em piştî babê te war tinê zivriye ve bi heşt baba heft baba re. Ez hez dikim xweser ser te be Silêmanê Feqîyanê ez binyasim ji ber ku zewaca te bît zarok bît pişta pirtûka min dît du zarokê te yê ten Xwedê bêrît înşallah. Ez hez dikim cek malbata te bikim behsê malbata te bikim xweser. Tu şeyî behsê malbata xwe ya xweser bi me bikî? Yanî malbata min Tabii ez min lîse min dibistana nîvê nîvekê min xilas kir. Ez çûme leşkeriyê ji wê dê zivirîm ketime kedkariya şaredariya Culemêrgê. Di kedkariya şaredariya Culemêrgê de jî hevjîna xwe Oynurê li nase ketim. Oynur kiça Elî Elî Şimşek e xelkê Gîzereşê ye. Em hev re zewicîn. 12 Îlûnê paşta. Me neşiya jiyana xwe vê biqetînîn. Çimkî zilma Tirkê yani salê nehwê dê û heta 2000ê zilmeke mezin li Culemêrgê dihate kirin. Em jî koçberê Wanê bûn. Wê salê hatine? Em sala nehwê dê ne sala 1950 hatine lê. 1995. Du zarokên me hene wekî te gotin yek keçik e yek kurik. Ew jî her dukan her dibistana bilind xilas kirîne. Yek ketiye derdê gumana qaherqayê şûna havêtîne. Ya dê jî neşê kevîtê ser dawiya me çimkî dawiya min jiyana min ya min ji dinyayê fam kir û heta niha çi car alîgirê Tirkî nebîm ez. Yanî xwîndarê xwe nebîm, xwîndarê gelê xwe nebîm çi car. Min çi candan jî nedikir feqet xwîndarê xwe jî nebîm. Heta Wanê ez hatim 2006ê tabii piştî ez teqawît bî min gumana xwe îna cih min got Culemêrgê çîrokbêjên me, lajebêjên me, stranbêjên me Ev ku dibêjin pir caran ez ber gotinên wan de girî me yanî hin qeder dilsot caran dilsot e cara keyfxweş e cara gumanî di me digotin yanî em gelek gelek kendine guman hanê de min got ez dê vane nivîsim ku nemirin. Armanca me ew bê min got dest bi nivîsînê bikim ê min aliyê nivîsînê de jî çi perwerdehî çi nebî. Min nexwendibî, min nedizanî, peyvê tê ew tê tê min nezanîn, herfê tê min nezanî. Hêdî hêdî min xwe hîre kir bi azadiya welat re. Çengî azadiya welat hebî min xwend min xwe hîre kir. Pirtûka xwe ya yekemîn Evdê min bimeşe belê ew min derê xist. Tabî aliyê aboriyê de jî destê min netoze deme weşandin. Min gelek nêzîkî 2010ê min nivîsîn, min pir pirtûk nivîsîn feqet weşanxanan pirtûkê min nedidane weşandin. Em dawiyê weşanxanan Sîtavkê Qahir Bateyê Xwedê jê razî bîtin ew dane weşandin bi şertê ew jî bê pare nedane weşandin feqet qer yanî min hê wê ve pare kom kir min pare danê û min dane weşandin piştî hin gav jî rev û dilka dayikê min dane weşandin dilka dayikê hevaleke min Stenbolê bijîşk e. Bi harîkariya we min dane şandin. 13,000 pare ew dan. Xwedê jê razî bikin. Ew parê wê dan, parê revê jî min dan. Welhasil 18 19,000 pare min hingê bo hewan dan. Piştî hin gav jî ew kitabê pirtûkên min ew hate weşandin. Heme Qahir xwe dane weşandin. Karê wê jî ew xwe girt. Min got min çi pare ji te nebîn. Hema tenê pirtûkên min te weşandin min çi pare ji te nebîn. Ve tarzı da pirtûkê xwe heta niha min heft dayne weşandin. Xwedê şahid heft dayne weşandin. Gelek sax be. Du niha çapxaneyê de hene. Bele. Niha te dawet û şivanê biçûk. Ha, ew jî nû derkevin. Ew dê nû derkevin. Çaw jî niha bi govê destê min de hene. Tê taze bêne weşandin. Maşallah. Yani wesa berdewam dikin. Jiyana te ser pirtûkê jî wesa berdewam kir bawer. Wellahî gelek cidî ez xwe ji ber ku te ji berên hev jî gotî ev agahiyê hewayê mazinayê hey divê tu hin erdekê bo nifşê nû bipelê ji ber ku qise dê fire nivîs dimîne ji ber ku ev hewa ne nivîstî ba belê rast e bab û kala re heta vê rojê ba we hat belê nifşê nû da gelek zû berze ket va gotûbêja vê çandê û vê dîrokê Xwedê şahid razî bît. Wekî tu, wekî Mame Ehsan hewa ve nivîsî û bo me yê nivşê nû jî hêla. Ez ê pisyara xwe erdek kidî bala mala kişî Kerem ke, kerem ke. Estağfurullah, tu dilê xwe ez xulam, kerem ke. Gumana min ya herî mezin, ya herî dilê min disot, dilê min dişewitan ev bî, min berî niha jî bi du peyva me, sê peyva me ve bi te aşkera kir. Çîrok bêjêt me, laja bêjêt me, heko mirov guhdarê dikir, mirov li ser hişê xwe dûrî. Hin qeder insan dikete gumana wê de. Ezman tê fikirin ya însan mesela hindek hene 100 çîroka zanin, hindek hene 100 lajeyan zanin, stranan zanin. Heçiyê min xwe verbetin hemîş hemî çin winda dibin yani. Çîrokbêjê me hebî Toxê Feqîran Hecî Erfat. Hecî Erfat çîrokbêj bî seda jûr ber çîrok zanî. Maşallah. Çîrok eve pênc van kitabane çîrokê tune. Maşallah. Pênc van mesela Mirza Muhammed, Evdê min Ehmedê Hekariya, Evdê min bimeşe, Rika Qirêjî, Dilka Dayikê ev her pêncene çîrokê tune. Maşallah. Yani ew gotîne min kirîne roman. Te jû gulê ban? Min jû gulê Ha, maşallah. Eve çîrokê tune yani ew xwe bû me gotin belkî vane belkî sedan re çîrokê tu hebîn. Her şev zivistanan payîzê dest tovêtê heta biharê li mala yek ji me dirûnişt me dikire mêvan xwarin vexwarin û qedrê û digêt ew me çîrok gotin. Berê we Yani şevê me wasa bi derbas çingê televizyon û elektrik elektrik çi nebî yani. Rast rast. Eca gumana me hebî min got hêj Hecî Erfat nemir ez vana dinivîsim. Fakat muqabil ez tenê heşt me pênca. Piştîngî ser çû ser dilovaniya xwe. Ez çû ser dilovaniya xwe. Ez piştî hingav êdî piştî ketime nivîskariyê ez rovê min misecilek xwe vebir tek min xwe bir çûm cilemê geriyam min got Xwedê Hecî Erfat çû ente çîroka ve. Niha yên wekî wî jî hene. Yê hene tabii cilemêkê ve hene bêlûna. Rast zêde. Ez çûm wan geriyam yên nayîsan yê têvayê vegeriyam herçî ez çûm bivirolê oho xwazim tu por hatibû. Oho xwazim tu du heymbey vey nehatibû. Oho tu xwazim filan rojê hatibû. Ê çi qam ki ewla emê Xwedê kir. Yani negehiştin çi kesê. Yani ew ê çoy pir kütüpxana, tijî kütüpxana çanda Kurdî xwe re berî. Rast. Yani Vallahi xwesteka min ew bî çanda Kurdî bu ciwanet pêşiya xwe, bu pêşerojê xwe zindî pêlin û bêne xwendin berzenebin. Tek tinê nîşana min ev e. Armanc ev e Armanc ev e. Vallahi gelek armancekî kar û xebatekî gelek xweş û berkeftî. Ji ber ku ev kar û xebata berkeftî te pêşvazî kir, ji ber ku ev kar û xebata berkeftî mîrasek ez dixwalam serê de bo nifşê nû ca em bizanin ka jiyana berê çawa bû, dîrok û çand û hûnera berê çawa bû. Û ji ber ku tu ji dixwe zanî vê dîmahayê ve vê dîmahayê 20 salê ve gelek teknolojî pêş veket û me nifşê nû gelek tişt çavê xwe nedîtin. Şükür e ku eger du yê tiştî te li ser serê me bin, ez wa warim em çand û hûnera xwe dîroka xwe berz nekin. Rehmedê babete ez hez dikim jiyana xwe bala xwe kêşime erdekê dî. Ji ber ku te ji digo nivîskariya te direng dest bikir, ez ber çavê xwe dibînim. Hem direng hem çinezanî. Estağfurullah, estağfurullah. Yani min nezanî rast bî, min nezanî Kurdî nivîsim. Rast e. Estağfurullah. Yani ciwaniya xwe dan wextê me dibistana yekemîn de Mewlûda Kurdî kete destê min. Ha. Min Mewlûda Kurdî wekî têkî dixwend. Maşallah. Mesela xe Xe. Xewa têkî danê. Ê çi nebî hizra min de çünkü min ê nenasî. Belê rast e. Mesela be min nenasî wekî veyê min dixwend. Günah. Yani min nedizanî tabii. Piştî min xwe hîn kir paşê ez Ez wê pirsiyar kirim. Dest binivîsê kir. Bar sala 2010 da te pêdî ser nivîsanê 2900 ne 2008 da. Du sala berê wê çendê. 8 û 7 da wê de. Wextekê direng ji ber ku bo vê rojê jî nêzik e. Ez ê pirsiyar dikim ji ber ku gelek çand û huner û dîrokekê mezin li va pirtûka da heye ser rûpelê di va te ev agahiyana gelek gelek şikî telgirtin ji ber ku berî neheqa navek da me dê pênc çîrokê tu ne û wekî wê jî tu negiheştê çi ser dilovaniya xwe rehma Xwedê lê bî belê agahiyê di va rûpela da diborin te şikî telgirt û te ku bo nifşê nû dihêla. Xwedê ev agahdariye bi yekemîn tabii Xwedê jî razî bît Xwedê ev roza biketin Hecî Erfat bû sebeb ça pênc çîrokê tu me ziran ne ku anê ziran ne romanê yani em min ez wekî çîroka jî binivîsim. Fakat min hez kir ku dewlemend bikem yani. Rast Bu gotina û dewlemend bikem ya xwe ne yani. Piştî wan jî. Min evene nivîsîn ez mam tê fikirin gav min got Xwedê ez dikarim nivîsim yanî. Ez hema hizrekê bîn me bûya xwe ez rûniştime kompîtorê. Ez rûniştime kompîtorê min çi program çinebî çi proje çinebî qet binida. Ez rûniştim min çiya nivîsî an deştek nivîsî an gundek nivîsî vê roj çûm ber ve çû ber ve çû rev derkete cîvatê. Maşallah. Yanî rev Min çi erdan, çi deran, çi erde nehilgirtin, çi qeyd nehilgirtin. Tu bi serê xwe? Bi serê xwe heman kompîterê rûniştim, rev min nivîsî rev ciwaneke Cilemêrgî ji zilma polîsan û ya leşkere îzoyê dibînîtin. Yanî wekî tev ciwanê Cilemêrgî. Rast e. Tev ciwanê hemî çiqas îzo ji dewletê didît. Zulm ser hevî, ser zimanê wan, ser hevîna wan, ser jiyana wan. Ciwanek jî tirsiya rabî malbata xwe terka malbata xwe kir. Malbata xwe hêlo revî çû. Di vê de çi hate sere? Çû gundekê sinûrê Iraqê û Îranê. Li malbatekê bî mêvan. Li malbatê de çi hate sere? Çi qewimî? Aliyê Iraqê û aliyê Tirkiyê jiyana wan kusa berdewam kir? Behsa wê ye. Belê belê. Ev pirtûkane Evîniya we evîniya we heye. Ez ê pirsa bikim. Ev pirtûkane hemû li ser navenda Culemêrgê de bawer e. Bi taybet ser Culemêrgê ne bes tiştek kêmasiyek min heye. Bêje çi ye? Kêmasiya min min mesela gund nivîsîne ev e çi do ew ne. Mesela ev e ev e tenê min hevê govê ya Hecî Efa dîne ev e û ev e ev e ya min in. Yê di nehê ve derkevin ew jî yê min in. Min navê wê negotiye min gor çîrokan danaye xeyalê. Ha rast e belê. Yanî ev kêmasiye ev kêmasiye heye. Kêmasi mesela ev çîtin gundek heye dibînê gundehê kehê ye. Pişta Culemêrgê pişta Sombe. Wê de ez salekî ez hêj gelek biçûk e çûme ew gunde ew gund li Hizramê bî. Ji bo gunde wê ve serê milekê şibi kursiyê gundekê dê hebî çend malê lê hebî. Min evel wê derbas kiriye. Yanî min nedîtiye feqet min nivîsiye. Ser xeyalekê. He ser xeyalê yanî. Maşallah. Bi taybet û hesa min nivîsîne yê min xwe xwe nivîsî. Belê belê. Ez hez dikim ji ber ku ez jî elkî me bê şebabî me ev pirtûka te jî ez a barim li ser bê şebabê navenda bê şebaba de warî ez jiyanekê serhatiya te ye bawer Belê. Xelet Ya min û ya hevalek min. Belê. Ser rûpelê de him dibînin hevalê te hêja bawer ê piştê tu yê ez xwe dam. Ez hez dikim navenda vê pirtûkê tu bo min berfireke ji ber ku hevalê te hêja. Min gelek cara gotî ez xwe jî elkî me ji ber ku Pirtûk hemil erdeke rast ew ji gelek qedr û qîmetir in, ew li Culemêrgê ne eve yê cuda may. Ez hez dikim tu bo me ji berfirekê ji ber ku gelek bînerêt me jî ser elkê ser vê şeva vê navenda wî ser hatiyê te ye bi hende ez hez dikim tu bo me vê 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 pirtûkê ji berfireh key. Kerem ke. Birê xwe de birê xwe. Kerem bere neçe. Eve Nazmî ye. Nazmî kurê Adil e. Adil Tîmur. Belê belê. Kurê Fatma ye. Mamxiran e. Birê tu hene. Belê. Xwe jî xelqê Elkê ye. Rast e, evet, belê. Yanî xelqê Evrekê ye. Belê, navenda Elkê nebî jî gundeke Elkê ye. Ev jî gundê girêdayî Mezro ye. Belê, rast e, belê. Gundê Mezro ye. Ev e, ez û ev e wekî bira bîn. Em me di şaneyan de bi hev re me dileyîst. Maşallah, Me pir şaneyan de dileyîst bi hev re. Em bi hev re çûne. Şûlê dîte yanî çep şûlê me emrê me bi hev re derbazî me gelek hev re hez dikir yanî. Maşallah. Em gelek boyê kule naza bîn. Xwedê razî be. Ji rojekê min pê xiste eqlê xwe min got eve jî çû rehma Xwedê. Cihê cinet. Ew te pençeşêr girtibî jiyana xwe winda kir. Cihê cinet. Min got ez ê nivîsim. Ez min dest avête nivîsînê ji mal min dest avêtî û diyarê serê min re derbas bî em çûne gundê Silêmanê Têcir. Mala Silêman ji piştê çend şûrjeka min çûrî gotin qedr qîmetê min zehf bî hingî ew cigaret kêşin cigaret tirkî dibêjinê. Quveta leşkeriyê, sîlahlı kuvvetler. Ne da kesê tenê da me hemî kef ji min dikirin. Yani hin qedrê me hebû. Ne bi serê de ez vê bêjim wê îzoyê ve wê cefoyê em çûn Feraşînê, Feraşînê derbas bûn çûne Elkê. Elkê hevaleyê me hebê digotinê Kerem. Wê dê saet temîr dikirin. Em malo mal nebî hema sûka de em dirûniştîn heta şeveqê Sarmoyê de. Piştî ku em çûn em gundê dixwe em çûn Sokê şevekê mane wê rê. Piştî ku em çûne Ewrekê, çûne Mezra. Mezra gundê min bî ew ez biçimê. Mala Hesen Awa ez mam. Wê şevê ewil. Hesen Awa Xwedê jê razî bît Xwedê rehma xwe lê biketin. Yanî axa bî belê miroveke qedirnas bî yanî. Xwedê jê razî bîtin. Qedrê min gelek girt. Harîkariya min kir dibistanê de. Çi hewcetiyên min hene hemî bo min çareser kirin. Husniyê kurê wê hingî hêj nezewicî bî. Ew ê tu jî rêkên çûne ewrekê Nazmî. Çû mala mamê xwe, mamê wê Cemîl bî. Çû bî hecî ame nayê te bîra min. Çû wê dê em wê dê em ev nayê xebitîn heta biharê biharê em hatîn ew tê ewrekê me ew teyê da çi dibêjinê şaneyê da. He belê şaneyê. Şaneyê da. Piştî şaneyê ewrekê êdî hema tenê navê me hebî. Ev însan hatibîn heme jî wesa dikenîn dengê wan ser re derdiketiye. Hindî me ew henekêt me henekêt ecêb dikirin yanî em şanevanê quwetlî bîn yanî. Ez em gele lewçe bîn. Estağfurullah estağfurullah. Ji ber. Dawiyê dawiyê tabî me xilas kir em zivrîne heytê. Xwedê. Wê dê Ehmed hebî Ehmed Dursun îlköğretim müdürü bî. Tariq hebî Tariq Dursun Pirozoy û Bezware mirovekê welatperwer bî ew li me xwedan bî ew alîkariya me gelek kir ew eyvallah. Wellahî ser pirtûkên te jî yanî gelek qedr û qîmet e cih hilgirtîne. Ez bo vi xebatê te ji te pîroz dikim. Ji ber ku tine min navenda Elkê pirtûka mamoste min pirsiyar kir. Ji ber ku ez hez nakim min navendê dibêjim Ji ber ku mereqa dilê temaşevanan de jî gelek xilas nebî cû ew ji vê pirtûka pel gîrin û xwînin. Ji ber ku tu jî dixwazanî vê cûmayê bi heyf û mixabin em evê nifşên û gelek pirtûkan naxwînin. Min hez kir navenda yekê vekim ji ber ku ca bizanin ka çend pirtûk qedr û qîmet in û jiyaneke çend hevpar gelekê diborînin. Kerem ke spas. Pêşiya wê biborîne tiştekî Estağfurullah, estağfurullah kerem ke. Pirtûkên min Bi zimanê Culemêrgê hatiye nivîsîn. Yanî bi zimanê Culemêrgê çawan diaxivin, ji devê wan peyv çawan derkevin eyn we hatine nivîsîn. Qet neguhartîne. Ciwanên me yê Culemêrgiyan bi taybet yê hîna min de caran dibêjin, dibêjin em Pirtûka te derxetînê dixwînî bes em jê fam nakin. Pekî ez jî vê pirsê ji wan dikim. Hey emrê here dirêj. Tu ez û tu bi hev re diaxivîn, ê em diaxivîn. Em ji hev fam dikin, em ji hev fam dikin. Pekî ya ez û tu bi hev re fam dikin, çawa tu ji wê derê fam nakî? Ev berfirehtir e jî. Yanî çawa tu ji wê fam nakî yanî? Kêmasiya me ye. Ev yanî bêxîretiya me ye. Em hindî em ji xwe dûr bîne, hindî em bêxîret bîne, em xwe nazivirîn yanî. Rast e, rast e. Ev e gunehek me ye jî ji ber. Yanî kêmasiyek me ya herî mezin ew e yanî. Rast e, rast e. Ji ber ku em divêt xîretkêş bin ji bo vê zimanê, ji bo vê gelê û ji bo vê dîrokê. Ez gelek spas dikim ji ber ku carî de ez dibêjim ev sohbeta me ji ber ku tê çê bîrkirin belê ev nivîsandinê te çûje berze nabin. Armanca me jî ew e. Înşallah, Me divê ne berze bin. Hatiye cih, hatiye cih ev armanc. Û hêj pêtir jî hindî ji destê me bê dê lê zêde kin. Amîn înşallah. Ez te pîroz dikim ji bo dil û can ji bo vê xebatê. Spas dikim. Mamoste bi rastî serê bernameyê ji min got ez bi ser navê xwe gelek xweş sohbeta te dikim. Ji ber ku ev sohbeta gotûbêj û ji aliyê pirtûka jî gelek sohbeteke berfireh tu dikî. Ez gelek jê keyfxweş im. Ji ber ku ser vê sohbetê em armancekê tîne ziman û hêdî hêdî ez digiheme dîmayê. Ez hez dikim armancê te bo pêşerojê ji ber ku te navê du pirtûka berî niha bo me got te gotê çar pêncek ji bar re hazir in dêwa jî amade kin amade in ew jî çap têne çapkirin. Ez hez dikim navê wa pirtûka û navenda wa pirtûka ji te re pirsyar bikim û ji ber ku armancê te yê bo pêşerojê çi ne ez guhdariya we hez dikim ji te bikim. Birayê delal Min ev pirtûkena berî niha min gote te min got min pir nivîsîbîn bes min neşand dema weşandin. Bije niha êdî ê dem dema weşandin tabî yek carê de hemî nehayne weşandin. Torbê te tijî ye. Tijî ye. Pêş piştî vane du çapxanê hene. Vê gavê. Min vê gavê çapxanê ne êk bara dê niha derkevîtin ê jî heta barê dê derkevîtin. Ew yek dawet e. Ew ê çapxanê. Navê û dawet. Navê wê dawet e. Dawetê me Culemîga yê dawî. He, belê belê. Dawetê me Culemîga dawî çawa bîn, çawa çêbîn, ku sat qetandin, ku sat gotin, ku sat radbîn. Ser dawetê me Culemîga ku yê me berê bê ewtir yanî dahol û zirna bê dengê teybê radyo yan televizyonê Me bi deng digotin. Rast e, rast e. Ew dawet bo min gumaneke mezin bî, min got divê ez nivîsim. Dawetên me ji demê yê berê hingê beybî kevîn, nizanim ewtir hebîn, zava bera zava nizanim. Xweştir bû. Tiştê enteresan hebîn. Ya duyemî jî ciwaneke xerîb e, bêxwedan e li gundekê. Kes lê xwedî naderkevîtin, fahmat bîtin tabî cînayê tu, mirovê tu lê xwedan derdikevin. Ji malbatekê re dikene şivan. Malbatekê dikete kene şivan ber ve çît û dawiya wê dan kurî û kiçika xwedanê axayê xwe yanî. Xwedanê malê. Mal, kiçika malbatê jî Ew jî bêxwedan xidamiya wan diketin. Ew her di bin evîndarê hev. Navê vê pirtûkê çi bû? Ew tir Şivanê Biçûk. Şivanê Biçûk ji ber ku gelek bala min kêşa ku derket ez jî dixwînim. Bayê dî niha amade ne bawere jî. Pirtûkek nivîsiye xilas bûye. Belê. Ji rêketina jiyanê yanî yaşamdan kopma. Ew jî gundekê, navbeniya gundiyan û leşkeriyê de, navbeniya jiyana wan de, rabîn rûniştên wan de, jiyana wan çawan bûye, çawan berê ve hatiye. Miroveke Iraqê koçberê malbata wan bûye, malbatekê bûye. Ew jî dibîte evîndar. Wê derê jî çi seyan de derbas bûye, ew wisa derbas dikin. Yek jî Evîniya gundên pîrozwer. Yanî gundek gund gundî hingê tu dizane ewtir hebîn, qaçax hebîn. Rast e. Qaçaxê heme axa hebîn. Bi taybet qaçaxê mala Smaîl axa hebîn, yê mala Kehem axa hebîn, yê malê axayê tê hemûş be hebîn yanî. Herçiyê hikûmetê de qebehetê qusûrek kiribû ji hikûmetê revîbû ketine bin bandora axa axa ketine bin bandora axa bîne qaçaxê wan yanî. Ewan çi hez kiribû ew bi wan dane kirin. Belê rast e. Vê rastiyekê vê jiyanê ye. Yanî ew jiyane derbas bê di Kurdistana me yan Celemêrga me de he. Ew wê alî de hatiye nivîsîn. Êk bila pîrozber nivîsînê dikevin. Nivîsînê dawî. Bila pîrozber heta niha di weşanxana de yanê di sîteyê ERT'ê de yê înternetê de rojnama de komela de çi nivîsên min derketine bi taybet giraniha ser Culemêrgê ev pirtûk e. Yek jî niha vê gavê di destê min de ne kevir li cihê xwe giran e. Kevir li cihê xwe giran e. Em heme dizanîn vê dawiyê çend tev gundê di Culemêrgê yê wekî yê di Kurdistanê hemûşka feqet bi taybet wekî yê Culemêrgê koçberê bajêra bîne, koçberê navçeyan bîne. Hikûmetê bi qurti zor û zordare ew ji ser gund û rakirî ne. Jiyana wan bo çi bîne koçber, sebeb çi bîne koçer, çawa koçber bîn, ser vê çendê. Wallahi ez xulam bala min tiştekê kêşa nav pirtûka rehemiyê de serhatiyê di vê herêmê de yê teng. Ji ber ku şivan em tê belê ji ber ku şivan em tê wî qaçaxiyê axa bin û vê dimayê ve jî dehwatê me bin gelek serhatiyê di vê jiyanê de yê teng. Ev ê jî dê pêşerojê derkevin û ez bi ser mala xwe şêm bêjim şivanê biçûk gelek bala min kêşa. Ez ê bixwînim û. Gelek kovanê dilsotî mezin bûye. Ez texmîn dikim. Leşkeriyê de gelek bûyer ser de derbas bûye. Bele, bele, bele. Yanî îzayeke me girîng kêşaye. Ji ber ku ew bala min kêşa bo temaşevana jî wek ev e bin wek yê têş nû derkevin bo pêşerojê jî ez hez bikim va pirtûka bixwînim ji ber ku ji xeyala erdekê xeyalê dûr e û rastiya vê jiyanê ye û hevku ez dixwînim min berê min dihişa min bi xwe têkelokê dikir Rastiyekê vê jiyanê yanî ez hek min dixwand min dizanî ku li vê herêmê de ye boray û ji ber ku em in. Qaçaxiyê bî, dahwat bî, şivanê biçûk bî, mirovên me ne em in. Yeke yek em xwe ne yanî jiyana me ye ya dawî ye yanî. Belê belê. Ku em ji wan bîr nekin nivîsin. Belê rast e. Em bîr bikin em dê xwe jî ji bîr bikin. Rast e. Ji ber ku Evê derket evê di boyna çap ji ber ku evê derê hêj bol çapanîmeniyê çin ez gelek spas dikim ji wan pirtûka hemiye bi ser navê xwe ev dîroke û ev çand û hênara berê te êna bir bîra me ev jiyana jengê girtî te êna bîra me ez gelek spas dikim ji bo te jî xwe xalim. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî hêdî hêdî em gihene dawiya bernama xwe ji piştî xalê xwe spasekî herî mezin ji bo hewa qerdarim ha heta vê deqeyê em temaşe kirin ji ber ku pisyareke min ya dûmahiyê ji xalo me ye di bo dûmahiyê şêt bo me ku bêjî Xwelo, dûmahiyê ve tu şê wek bibêje ez xizan. Dûmahiyê ez dest ji armancê xwe berdam. Fexê. Çendî ku jeh di vê giyanê de hebîtin, ez dest ji zimanê xwe, dest armancê xwe dest jê bernadam. Hindî ku bûyerê cilemêkê an min ji êkê bihîstibin an hatibine bîra min, Ez ê berdewam kem nivîsim. Niha vê gavê pirtûka min gote te kevir li cihê xwe giran e, ez wê dinivîsim. Ew jî dawî bûye rasterast dikem yanî. Belê belê. Wekî wê çi bête bîra min, çi bibihim, ez hîviyek din jî ji Culemêrgê dikem, bi taybet Culemêrgê dikem. Culemêrgê de bûyerê di wehesan sereyekê de bibirin an qewimî bin an xweta bîroyekê ji min re bêjin. Ez wan jî bikeme pirtûk. Xwedê rehmet bide gelek tiştekî xweş e ve gelek tiştekî balkêş e ji ber ku rastiya jiyana me ne û ev em in. Ez gelek spas re va qiseyê te yê dûmayê û yê bername hemiyê dikem. Ji ber ku qusura me ev ke me tu re hesas kirî îro. Estağfurullah ser serê min. Tu ser serê min hatî ji bo vê rûpelê jî ez gelek spas dirim ji bo te ji ez xwe. Hevalê têja guhdarvanên berkeftî, ji ber ku gelek gelek sohbet nav min û xalê min re derbas bû hewe ji guhdariya me kir, ez gelek spasdar im ji bo guhdarvaniya hewe jî. Min spasdarî xwe dana dûvêk û hindekî xebatkarê û şexsî û dikana jî gelek bo me bûn harikar ji bo ve bername, îro ne li vê civatê ne. Ez hez kem wanê jî bîn me bîra xwe, ji ber ku ewa jî gelek harikariyê kir mezin da me. Ser de Akça Lojîstîk, Ferzinde Ferhan, Huseyîn Paşazade Tekstîl, Remezan Kaya, ji ber ku ez ê xebata wiha berfireh kem, Xwe tu xwe jî dizanî çand û hunera me de û dîroka me de cil û bergên kurdî gelek cihekê mezin û gelek cihekê giran digirin. Eger ji bo vê bernameyê nebî jî ji bo vê bernameyê pêşî hin cilê di ser min de dibînin him çi ne kolana şivîşik e bi tirkî cilê mêrge kurdî dizanin. Taxê bulakê kolana şivîşik e kurd tirkî jî Bulak Mahallesi, Atlılar Caddesi hin bi çi ne wê re hin di kar û hunerek gelek mezin ji bo jina cuda ji bo mêra cuda hin di bibînin û sponsorê min yê dimayê jî Moda Ayakkabı, Hekim Karaman, Royal Güzellik, Mehmet Demin, Îsra Halı Yıkama, Behçet Kanat, Sîbar Hotel, Îsa Erkaya û Mewînê Sînan Umîd, Abdullah Yiğit ji bajarekê dûr Antalyayê bo ji silav û rêz vê re û dûmahiyê jî Weşanxana Sîtavê Qahir Bateyî ji bo mamê min jî ji bo bername jî gelek bo me bo harîkar. Ez spasdarê va şexsa hemiya û va mirova hemiya dikim. Gem gihiştine dûmahiyê ji ber wata janekê dî, dengbêjekê dî, dahwatekê dî û em li gundekê pêşbaziyekê cuda bi hewe dikin mîna xêr û xweşiyê re dem baş.